Mafê min ê erdhej zêdetî ye. Di erdheja Maraşê ya 6 Sibatê de li Amedê felaketek pir mezin çêbû. Di erdhejê de gelek avahî xirabûn û her wiha li bajêr bi sedan mirov çûn ser dilovaniya xwe û bi sedan kes birîndar bûn. Ji ber erdheja ku bi şîddeteke pir mezin hat hîskirin, di gelek avahiyan de xisar pêk hat. Lewma jî gelek mirov bêmal man. Ji bo ku mirov li du erdhejê xwe bidin hev û mafên xwe bikar bînin, di mijara bikaranîna mafan de xwe bi xwe rêberiyê bikin û sîstema serlêdanan hîn bibin, di dawiya dawî de ji bo xwe bidin hev û di piştgiriya taybet de ji bo ku mafên xwe bi çalak bikar bînin wê ji van tiştan sûd wergirin. Mafê xwedîbûna standartên tenduristiyê. Mafê tenduristiyê di nav bikaranîna mafên mirovan de mafeke bingehîne. Li hemû cîhanê mafê her mirovekî xwezayî heye ku jiyaneke birûmet bijî û divê herkes heta ji dest bê di standarta asteke pir baş de xwedî mafê tenduristiyê be. Pêkhatina mafê tenduristiyê ya bi rêya afirandina polîtîkayan, bi nêzîkbûnên rêxistina tenduristiyê ya cîhanê ku bi gelek rêbazan ew berbiçav kiriye. An jî bi rêya pejirandina amûrên hiqûqî dikare bi cî were. Mafê tenduristiyê ku yek ji mafê mirovan e bi gelek amûrên navneteweyî hatiye binavkirin. Mafê tenduristiyê yekem car di daxuyaniya navneteweyî ya mafê mirovan a ku di sala 1948 de hatiye qebûlkirin de cî girtiye. Di xala 25an beşa yekemîn a daxuyaniya navneteweyî ya mafê mirovan de dibêje ku mafê her mirovî heye ku hem ew hem jî malbata wî di jiyaneke bi sihet û geş de bijî ku tê de xwarin ve xwarin cî war cilûberg tenduristî jî cî dikire. Peymana navneteweyî ya mafên aborî, çandî û civakî di nava hiqûqa mirovahiyê ya gerdûnî de mafê herî berfire ê tenduristiyê pêşkeş dike. Li gor wê ya di xala 12 beşa yekemîn de dewletên alîgir mafê heta ku ji dest were mirov di astek herî baş de hem ji aliyê tenduristiya ruhî hem jî ya bedenî de bijîn, diparêzin. Di beşa duyemîn a heman xalê de dibêje ku dewlet ji bo van mafan bi giştî bi cî bîne divê tedbîran bigire û bi awayeke eşkere rêz dike. Mafên tenduristiyê bi pêkhatina mafên din re eleqedar e. Heta girêdayî van mafan e. Li gorî daxuyaniya mafên navneteweyî van mafan ev in: xwarin, xanî, xebat, perwerde, rûmeta mirovahiyê, rastnehatina cihêkariyê, wekhevî, qedexebûna îşkenceyê, mehremiyet û mafên gihandina agahiyê, civîn, birêxistinbûn û azadî ne. Nabe ku ev maf û mafên heq û azadiyan ji mafê tenduristiyê bên veqetandin. Peyman tevî ku qebûl dike maf peyder pey dikarin baştir bibin û tevî ku di ferqê de ye wê ji ber kêmasiya çavkaniyan hinek pirsgirêk pêk werin, dîsa jî hinek berpirsiyariyên ku divê di dest de pêk werin li dewletên alîgir bar dike. Ew pêşgirên bi vî rengî divê bi endaze bin, şêmber bin û her wiha taybetiyên wan a bikaranînek rêk û pêk a mafê tenduristiyê hebe. Li gor peymanên navneteweyî gava mafê tenduristiyê bin pê bibe, kes û komên mexdûr dikarin serî hem li hiqûqa navneteweyî hem jî li ya navneteweyî bixin û divê riya serîlêdanên wan ên bi rêk û pêk hebin. Kesên ku bi vî awayî tên mexdûrkirin divê mafê wan ên îyadekirinê, telafîbûnê, dûbare nekirina çalakiyan, sûdwergirtina tazmînatek pêwîst hebe. Divê optusmanên navneteweyî, komîsyonên mafên mirovan, forumên serfkar, komeleyên mafên nexweşan û an jî saziyên wekî wan bi îhlalkirina tenduristiyê re eleqedar bibin. Di hiqûqa neteweyî de mafê tenduristiyê. Di hiqûqa Tirkan de mafê tenduristiyê yekem car di qanûna bingehîn a 1961 de
paşê jî di qanûna bingehîn a 1981 de ji nû ve hatiye tekûzkirin. Di qanûna me ya bingehîn de mafê tenduristiyê di nava mafên civakî û aborî de hatiye tekûzkirin. Mafê tenduristiyê yek ji wan mafên mirovan e ku divêt ji aliyê civakê em tê de dijîn bê ewlekirin. Gotina xala hevdehan a qanûna me ya bingehîn a 1981 de dibêje her mirov xwediyê mafê jiyanê ye. Temînata jiyanê ku bingeha mafê tenduristiyê ye dide. Di çarçoveya van rêgezan de nexweş dema xizmeta tenduristiyê distînin dibin xwediyê mafê ragihandina agahiyê. Hilbijartina nexweşxanê an guherîna wê naskirin hilbijartin di guherîna karmendan her wiha mafdarin ku li gor pêdiviya tibbî bên teşhîskirin û tedawîkirin. Di dema erdhej û rewşa awarte de mafê tenduristiyê. Di peymanên neteweyî û navneteweyî de hatiye gotin ku di rewşên awarte yên wekî erdhejê de gihandina nexweşxanê û sudwergirtina xizmetên tenduristiyê dibin berpirsyariya dewleta ku rewşa awarte li wê qewimiye de ye. Li Tirkiyeyê jî rêznameya xizmeta tenduristiyê ya di rewşên awarte de di sala 2021 de hatiye qebûlkirin û di rojnameya fermî de hatiye weşandin. Di rêznameyê de tê diyarkirin ku di rewşa awarte ya dema erdhejê de xizmet çawa bêkirin û divê koordînasyonek bi çi awayî pêk were. Ji bo mafên xwe yên tenduristiyê hûn dikarin pirsên xwe ji xeta xizmeta tenduristiyê elo 184 re bipirsin. Her wiha hûn dikarin bajarê ku li wê dijîn serî li van saziyan bixin. Şaxê mafê nexweşan a Wezareta Tenduristiyê, Koordinatoriya mafê nexweşan a Müdûretiya Tenduristiya Bajêr. Yekîneya ragihandina nexweşan a mafên nexweşên li nexweşxaneyan. Yekîneya ragihandina nexweşan a navenda tenduristiya civakê.